جامێرێکی بەلەنگاز ji xwe ra jinek xwest û pê ra zewicî. Navê jina wî Fitne bû. Çend rojê pêşî jina wî pir baş bû. Lê piştî meha wê qediya êdî jina wî bû agirê sor û bi bedena wî ket. Hingî li ber mêrê xwe radibû û ziman dirêjî dikir, sekn û hedara zilam nehat û ji berê hew îdare kir. Serê sibê zû jina xwe dixewde hişt û ji nav ciya derket bi alê derî ve meşiya ji bo biciyekî dûr ve biravê xewinda bike. Diya wî rabû bû li mêja sibê, dengê teqereqê seh kir hat ber derî, dît wa kurê wê ye. Got law te xêr e vê sibê tê bi kur veherî, zilam got dayê dev ji me berde, ez bi çol û çiyawa jî herim, ez ne poşmanim. Diya wî got law te bi kur ve diçî here, lê ka Fitne li kur e, te çima wê jî bi xwe ra nabî. Zilam got dayê Fitne raza ye û kî Fitnê şiyar bike, laneta Xweda li serê be.